او bu koçberên nediyar û bi dizî li İtalya tê naskirin. Ji welatên Efrîqiya hatine. Qelebalga hebûna gelek koçberan li cihekî teng ku du mihin qedeğeya derketinê heye. Rêxistinên civaka sivîl û yên hikûmetên neşên derdeseriyên wan çareser bikin. Herçende hikûmeta İtalî duşemê biryara sistkirina qedeğeya derketinê daye. Koçberên ji Efrîqiya behsê pirsgirêkên xwe dikin. Koronavirüs. Ji ber vîrusa korona li İtalya nekarî derkevî. Ne xwarin heye û ne tiştek. Li gel sê zarok û hevjînê xwe me. Tiştek nîne. Min nasnamek nîne. Ev jî dokûmentek ne baş e. Ez pê divî bi alîkariyê me. Alîkariyê bikin. Ez zarok û hevjînê min em pê divî bi alîkariyê ne. Wê karê sertiraşîna jinan dikir. Hind pare bi dest dikevin. Lê sê zarok hene yek ji wan sava ye. I have newborn baby. Zarokekê şeşmehî min heye. Min tiştek nîne. Me pare jî nînin da ku sexberiya wan bikeyn. Alîkarîkê me û pirsgirêkên wan gelekin. Hêlên germ yên peywendiyan hatine danan. Lê daxwazên cuda ji wan tî. Me rewşên awarte ji bilî Covid-19 hene. Ew jî pirsgirêkên civakî ne. Çend hefteyan berê me hêla germ ya xizmetên saxlemiyê dana. Lê peywendiyên dinyên civakî digihin me. Ji ber ku bi rastî xelk di rewşa birsîbûnê dane. Li Kasil Volartînû texmînkirin ku de heta 20,000 koçberên neaşkirayên bi dizî wê derê hebin. Tenê di yek malda zêdetirî 40 kesan dijîn û hind xwarinê çêdikin û hin jî li avê digerin. Ew bixwe 46 kes di vê malê dane. Lê ji ber ku ne xwarin heye ne av, xelk derdikevin bû peydakirina pêdiviyan. Hinek derdikevin û pişew vedigerin. Lê wê derê me gelek arêşe hene. Ne elektrîk, ne av, ne jî me dokument hene da ku xwarinê pê bistîn. Di nava malên nepaqij û bêav û kareba da dijîn. Ji bilî ku gelek ji wan hat bê nasname ne. Ji bo ku bibin xwedî nasname û dokûment da ku bikarin xwarinê werbigirin û pê bijîn, qeşe Daniel Moşetî alîkariya wan dike. Castelvolturno has a presence of 25,000 citizens. Li Castel Volturno ku 27 kilometran dirêje li ser ava dereya nawerast e û 25,000 kes lê dijîn, ji wan 3,000 kes koçberên ji cihên cudayên cîhanê ne. Hinek ji wan yasayî ne, lê gelek ji wan jî neyasayî ne. Dibêjne wan koçberên nediyar. Ji ber ku çi serhejmar nînin. Nizanin ew 10, 12 yan jî 20,000 in. Niha rewşek gelek bi zehmet li vê derê heye. Li Kasil Volartînû 14 tûjbûyên vîrusa korona hatine tomarkirin û yek ji wan jî miriye. Lê koçber di nava kesên tûjbûyî da nebûn. Di nava koçberan da tenê 10 haletên biguman hebûn. Lê piştî testkirinê derket ku ew ne helgirên vîrusa korona ne û encamên wan negatif bûn.